divana davet ediyorum. Partiya Herêmên Demokratîk Kongreya Çarêmîniya Awarteya Bajarê Amedê de Eywana Kayapınarê de pêk anî. Parlamenterên HDP, hevserokên partiyan û hevşerdarên bajaran û delegeyên partiyê beşdarê kongreyê bûn. Di destpêkê de sînevizyona hevserok û hevşerdarên di girtgehê de ne hate dayîn. Parlamenter û hevserokên Partiya Herêmên Demokratîk di kongreyê de axifînî gotin polîtikaya AK Partiyê li ser girtina siyasetmedarên Kurd bi tund berdewam dike. Lêberê gelê Kurd û saziyên Kurdan jî li hember siyaseta AKP li ber xwe didin. Reşa siyaseta ku îro tê meşandin em dinêrin wê demê tenê yek tiştê bîra mirovan. Ew jî xwedî derketin li nirxên xwe, li îrada xwe, lê partî û rêberên xwe. Di Kongreya Çarêmîniya Partiya Herêmên Demokratîk ya Amedê de du namzet hebûn, yek Zafer Baran, yekê de jî Rûken Emine Akçabû. Zafer Baran di şûna Alî Şimşekê de hate bijartin. Lewra Alî Şimşek hê jî di girtîgehê de ne, ev bûye ku heşt mehe di girtîgehê de ye. Di şûna Hafîzê Epêk de jî Rûken Emine Akça haten bijartin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.